Hûn dîmenan ser ekranên Rûdawê dibînin, we dîtin Donald Trump îro yanî di nava vê bultena me de dibêjim yanî heta saet 8 bi dema Kurdistanê idî bi fermî cara duyemîn dibe serokê Amerîka, serokê 47emîn e. Kurd temaşevanên hêja li bendê ne ku Trump piştgiriya xwe ji bo wan berdewam bike û wan êrişên ji êrişên Tirkiyê biparêze. Behsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê dikim bêguman pirraniya Kurdan li her çar parçeyên Kurdistanê dibêjin Donald Trump hat pişta xwe nede Kurdan, dest ji Kurdan bernede, ji Rojavayê Kurdistanê dernekeve û li hêviya wê yekê ne ku alîkariya Kurdan bike. Meselen wezîrên hikûmeta Trump dostên Kurdan in. Yek ji wan Wezîrê Derve Rubio ye. Rubio eşkere piştgiriya xwe ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê anî û bi ziman. Yanî vê ji we re bêjim, lobiyeke baş ya Kurdan li Amerîkayê ye. Koşka Spî careke din deriyê xwe li pêş Donald Trump vedike da ku wekî Serokkomarê Amerîkayê ê 47emîn dest bi kar bibe. Gihiştina Trump bo duyemîn car ser textê desthilata bihêztirîn welatê cîhanê ji bo Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê jî rojeveke germ e. Ji Houston wîlayeta Teksasê Nivîskar Diktor Mehmûd Ebbas ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Trump dê piştevaniya xwe ji Rojavayê Kurdistanê re zêde bike. Trump stratîciya wî na bi zelalî da xuyakirin û çi nûçe ne ku gihana me yanî em ji ke dizanin di rê nava hinek ji berpirsiyarê wî na yê ku di hikûmeta wî nû de dane xuyakirin û bi taybet piştgirtiya xwe ji Qesed re rêveberiya xweser re Ji hêza Kurd-Manî re bi rastî wê zêde bikin di pêşerojê de ew di meyzênên qewetbûna ew xurtbûna hêza Kurd dikeve wetaya ku ino stratîjiya Amerîka di Rojhilatî Navîn de li hinek parçin ser tê avakirin yanî heta wextê ku tê axiftin ino pêşeroja Rojhilatî Navîn lazim e nû bibê Ew di meyzên nû hêza Kurd, miletê Kurd gerek yek ji wa xalê giring bê di pêşeroja nî guhertina Rojavayê Rojava di timamî de yanî. Ji Washingtona paytext lêkoler John Saleh ji Rûdawê re got Trump dê Colanî li ser lîsteya terorê bihêle û baweriya wî bi serokê Tirkiyê jî nayê. Di dema pêş de Trump ji Sûriye venakeşê wê wê arîkar bê, wê kar bike bi Îsraîl re û bi Siûdiyê re û bi Îmarat wa re û bi Kurda re ka çawa bercewendiyê gişa di hundirê Sûriye berdewam bibe û Sûriye bibe welatekî nû, welatekî ku metirsiyê li ser Îsraîl û bercewendiyên Amerîka û bercewendiyên Kurda û bercewendiyên Ereba çê nebike. Ji ber vê yekê wê Trump gelek fişarê û zextê li Tirkiya bike ku Tirkiya bibe alîkar di plana Trump ya pêş de di Sûriye de di Rojhilata Navîn. Sala 2019 an Donald Trump ji nişka ve biryara vekişandina hêzên Amerîkayê ji Rojavayê Kurdistanê dabû. Di encamê de her du herêmên Girê Spî û Serê Kaniyê hatin dagîrkirin. Xelkê Rojavayê Kurdistanê nerazîbûna xwe li hember wê biryarê nîşan dabûn. Hisên Omer, Rûdaw.